Seydo Şemo du sal e nekariye qonaxa dazdê amadeyî derbas ket. Li dewla pênûsê xwe bo xwendinê bikar bînît. Awereyiyê û betaliyê êdî hest û hizrêt wî kontrol kirine û pênûsê xwe jî bo qeyda dumîna hevala bikar tînît. Sefa dewanzê bûm li Şingalê çûmê tê bi rastî dima din man DAIŞ meha şeş hat me her du îmtîhan nekirin û îsal ev saleka ev derasetê ji dest min çûye min nexwendiye û ev van dirûfê van mianat û vî dirûfê ê nexweş. Piştî sala 2003 dergehê qutabxanên kurdî li sinûrê qeza Şingalê vedibin. Heta sala 2014 31700 qutabî Qonaxên xwendinê derbas dikin di nava 170 qutabxaneya de. Sercemê teleba nêzîngî 12,000 telebî dewamê dike. 4000 nêzîngî 4000 e merhela ê sifûf muntehî ye duwanzdeh û nehê me neqil kirin her êkî nêzîngî menteqa wî yanî li kî derê akincî bûwe li wê perwerdê me neqil kir hatine veguhastin. Nêzîngî î deh 12,000 telebî bê behrman ji xwendinê ev sal çenku li kampa de medrese nehatine avakirin. Derbaskirina qonaxên xwendinê yên çarenivîssaz wekû pola dazdeh amadeyî pêdivî keşekî aram û derûnekê saxlem e. Qerîba deh 12 talibin me sefa duwanzdeh nin û Di vê derê dîn bervan domîna û bervan roja û ne karekî dînî ne bikin. Ne yanî da'me nîne ma. Yanî ew yanî me dixwazin no heqa heba madiyan yanî me şand ba xaric. Em bişîne xaric fîdeqa me ji xaricî ne talibekî yanî zarokî zilama emrê wî panzdeh şanzdeh sal îd medreseyê bê hevqas teabdî bê çûbê çe welata bikeve û em karîn em bişînin jî. Nêzî milyonek û 900,000 awareya li parêzgeha Duhokê hene. Ji 17 kempê wê nêzîka pênc kempa, hêşta bidîr û nêzîk, prosa xwendinê negehiştkiyê. Saleka xwendinê li Başûrê Kurdistanê ber bi dawiyê ve çît. Ewên sinûrê qeza Şingalê jî ku nihat awareya xwe dane, nêzî 31,000 qutabiyêt xwendina kurdî ne û ku nîv ji wan a bêbeş in ji xwendinê. Karwan Elî Rûdaw.